Zeynel Abidîn radiyallahu anh lawê Seyîdê me Hezretî Husên radiyallahu anhu bû. Ji ber ku ji Xwedê Teala ra pir zikr û îbadet dikir, taet dikir, navê wî ya Zeynel Abidîn yanê zîneta ebdê Xwedê Teala bû. Zeynel Abidîn radiyallahu anh êvarî ku şev nîşev dibû hewceyê feqîra, îhtiyacê mîskîn û yêtama û sêwiya, genim, arvan, xurme, çiwalê wana li pişta xwe dikir, danî li ber deriyê wana diterikan da danî, li qapiyê wana dixist, hîn ku wana ji hundir derneketine, Ecele ji wir dûr diket. Bi nêzîka sed mal feqîr her şev tim îhtiyacê wana wanî didî. Feqîr û yêtama qapiyê xwe sibeda vedikirin, hewceyê xwe, çiwal, torbe li ber deriyê xwe didîn. Lê belê fehm nedikirin. Meraq dikirin digot vana kî tîne, ji bo çi tîne, kesî nizanîbû. Dibê rojekê feqîr û êtama deriyê xwe vekir, va hewceyê xwe li ber deriyê xwe nedîn. Nerîn li Medîneyî Munewere feryad û fîxanek radibe. Dibê hatin xwe li wê feryad û fîxanê girtin, pirs kirin, got ma we nebîst. Zeynel Abidîn radiyallahu anh tornê Pêxember aleyhî selat we selam îro wefat kir. Feqîr û êtama wê rojê fehm kirin ku ew însanê ki hewceyê wana herro dibîne, îhtiyacê wana li ber deriyê wana diterikîne Zeynel Abidîn radiyallahu anhu bû. Heya ku wiya wefat kir kesî ev nizanîbû. Dibê Zeynel Abidîn radiyallahu anh wê çax Xesal li ser textê teneşirê şişt, di orta du gurmikê wî de qasî destekî derek bi Nasir dî. Bûbû weka kerkon. Gumeriya tiliya xwe lêxista diki xwînê jê bavêta. Dibê Xesal meraq kir got ecebe Va Zeynel Abidîn seyîdê me ma nexweşiyek wiya hebû, va orta her du gurmikê wiya wanî bûyî Nasir, bûyî Kerkon. Ji malbata wiya ji yekî pirs kir, got ma va bavê we tu nexweşiyek wiya hebû? Dibê wana jî got wellehî bavê me sepî saxlem bû. Tu nexweşiyek wiya tune bû. Lê belê wê çagê êvar dibû, şev dibû nîşev, bavê me hewceyê êtama, sêwiya, çiwalê wana li pişta xwe dikirin, danîn li ber qapiyê wana da danî û hîn gi ew der neketine ecele ji wê derê dûr diket. Her şev kar û îşê bavê me tim wanî bû. Hebkî wa çiwalê feqîra, êtama, sêwiya bikişîne, Wela orta pişta wiya demek ku bûyî Nasir. Xwedê Teala me ji xêr û bereketa wana mehrûm neke înşallah. Bimînin bi xêr û xweşî.